گوندê قوبەت الشیح گوندا کوردیه لدورا بابê parêzgeha Helebê dûrî Helebê nêzî 40 kîlometr ji hêla Bakur û dûrî Babêyê nêzî 13 kîlometr ew jî ji hêla Bakur. Derdora wê jî gundê Kurdî ne. Ji hêla Bakur gundê Sosbat û ji hêla Rojava Neman û ji hêla Başûr El-Hedes û ji hêla Rojhilat Qebasîn. Ji eşîra Dîdan in. Bi zimanê Kurdî diaxivin. Erebê wê û Kurdê wê. Hijmara nişteciyên gund nêzî 2500 kesî ne. Hin malên Ereb di gund de hene ji êla Niêm ji gundê Derdorê hatine bi sedema başbûna erdê gund û pirbûna ava wê. Hin bîrnî kevin Romanî di gund de hene û devernî kevnare û entîke jî lê hen û şikeftinî kevin têgotin ku vedgere dema Bîzantiya û berî Bîzantiya hin simbolên êla zerdeştî li ser kevvira hene mîna nîgarê rokê. Panava xaka gund nêzî 1000 hektarî ye. Gelek gennim yê avdayî lê tê çandin û ceh û fûl û nîsk û sîr û pîvas. Darê zeytûna û tirî jî li gund hene. Pez, heyîlê, çêlek û bizin jî hene. Piraniya xelkê gund karê lêkirinê dikin ê avahiyê, karê sihiyê û ê elîketrîkê jî. Karê bazirganiyê dikin, bazirganiya şînkayî keskayî û ya li ba a gennim li bajarê Babê endezyar, bijîşk û mamoste jî lê hene. Gund nedûrî bûyerên ramyarî bû û bandora aborî bûn û civakî û rast hat ji gelek êrîşan û di encamê de gelek xortên gund hatin girtin û gelek hatin binçavkirin ta roja îro nexuyane û xuya nebûyîna jiyana wan. Anha gund dibin dagîrkirina Tirkî û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî de ye. Ev agahî gihîştin me ji hêla birêz Mihemed Umar el-Ahmed ji xelkê deverê ne û ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê. Spas ji we.